Amarin rêveberiya Giştiya Saxlemiya Parêzgaha Duhokê de her 4 rojên cejnê da 14,234 nexweşan seredana dezgehên me yên saxlemî kir yek Parêzgaha Duhokê. Şwana 108 nexweş hebûne ku nexweşên penceşêrê bûne ku 22 şwana nexweşxaneha dandivandin û 86 cireyên kîmyawî yên bo hat nedan. 564 nexweş li 4 rojên cejnê li dezgehên saxlemî hat dandivandin, her wasa 234 zaro li 4 roja hatine ser dinyayê. 87 niştergerî hatine encamdan li dezgehên saxlemiyê. Rêdanê torombêla 41 kes birîndar bûne bi rêdanê torombêla û bûne egerê mirina 3 kesan li Duhok, Zax û Akirê. Dîsan haleteke xendiqîn hebûye, gel 2 kesên dîtir ku ev goleyên agirî hatbûne kuştin. Derbarê haletên pêvedana mar û dîpişkan 16 halet hebûne û dîsan 4 halet hebûne ku keftir bûye ji bilindahiyê. Rêdanê sotnê 48 halet li Duhokê peyda bûne, gel 4 haleta li Zaxo hatine tomar kirin û kesekî ku leşê wî pirêjan 95 sadê sot bû giyanê xwe ji dest daye. 30 kes ji Egerê, Şerçûnê birîndar bûne û hatine revanekirin bo nexweşxaneyê Parêzgaha Duhokê ku 2 şwana Pişefirev û Çaqoyan bûne û 5 haletê şwana li Zaxo peyda bûne. Derbarê merinê pirengekî giştî li sînorê Parêzgaha Duhokê 4 rojên cejnê da ji bilê rêdanê ku peyda bûne. Ber nûkem bebehs kirî 22 kes giyanê xwe ji dest daye ku ji egerên celtir dilî û nexweşiyên dilî û fişarê û nexweşiyên zarokan çûne ber dilovanê xwedê. 87 haletan peywendî bi tîmên me yên 122 kiriye ku ji wan jî sotin û celta û jehrayîbûn û haletên colavcûr bûne. 613 kesan jî mihwarên pêşmergeyê peywendî bi tîmên me saxlemî kiriye ku pêşmerge welatî bûne û 56 ji wan hatine veguhestin bo dezgehê me saxlemiyê bi wergirtina çareseriyê.